Lê her birîndariyek wî, her carekê ku li ser va axê xwîn rijand, Daha zêdetir hêrsa wî li berember tekoşîna li dijî dijmin zêdetir bû û li beremberî va dijminê hovana bi hêrstir bû. Lewra heger em îro dibêjin em li vir azad jiyan dikin, bi saya rêhevalên wek hevalê Koçero û hemî ev hevalên li îro li va goristanê bi serbilindî raketine em dijîn. Ev roj, ev dem di demekî wiha de derbas dibe ku me li ser va axê şebeka dijmin, şebeka çetên nav me, me heya astekê pûç kiriye. Ev jî ji bona dijminê me, neyarê me tê bigê, bizanibê ku wê nikaribê li her cihî, li her deverê wekû dixwazê dagirkiriyê xwe bimeşînê. Her çiqas em di va pêngavê de negihiştine encamê dawî lê ev mesaja me ji bo dijmin aşkere ye. Em ê di tekoşîna li dijî nûkera û. Bijî berxwedana gerîla! Gelê Kobaniyê di huzûra Şehîd Zinar de, Zinarê Reş û di huzûra Koçero de em şehîdê azadiyê, şehîdê tekoşînê, şehîdê berxwedana 50 saliya em bi bîr tînin, em bejna xwe li ber wan ditewînin. Hevalno, dayikno, werin! Werin! Rastî li dinyayê nemayê. Di rûta dinyayê bervaciya dinyayê di îxanetê de deng vedayê. Dayikna werin! Em destê xwe bi destê hev din. Em derbastin sînoran hetanî Îmraliyê. Rastî li cem Rêber Apo ye. Kilîta rastî li cem Rêber Apo ye. Li dinyaya durû, li hember tekoşîna Kobanê, li hember tekoşîna gerîla, li hember tekoşîna rêberan ku îro rastî nemayê. Ku çawa biryara hukmê tinebûnê û îdamê biryara malbatê şehîdan bû, em di bê wê biryarê de ne, em di wê sozê de ne û wê yek bi yek xiyanet derkeve. Li huzûra we em sozê xwe nidikin li berxwedana gerîla Ednan Hemo û Zinarê Reş û Koçeran em wekû dayikê şehîdan, malbatê şehîdan em soza întîqamê didin, em ê li dû wana bin heta dilopek xwîn, heta hêsrê çavê me hene em ê li dû wan bin. Em soz didin, em soz didin, em soz didin. Berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e. Şehîd!